الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan sohbeta me dersa me hîro ser sehabiyakî ye. Sehabî va qisetê wî va hîkayê wî pir pêxemberê me eleyhi selatu weselam pê îşiya. Kî bû nêvê xwe çi bû Culeybîb. Culeybîb Xwedê Tealan jê razî bê radiyallahu anhu feqîrek bû pêxember eleyhi selatu weselam ew dim didî. Feqîrek bû digot ne cah ne mal ne çelengî û ne cemaliya xwe jî pir tune bû. Kinik bû, feqîr bû, tiştekî xwe tune bû. Dim li derve pal dida. Pêxemberê me eleyhi selatu weselam di ber re dimeşiya, digot ya Culeybîb tu nazewicî? Digot ya Resûlallah kê kî vî feqîrî dê ya Resûlallah? Tiştekî xwe tune, ne çelengî û cemaliya min hê, ne dirêjbûna min hê, ne malê min hê ya Resûlallah kê kî min dê? Got derbeke din ê Pêxember eleyhî selatû weselam di ber re dimeşe tîze din digot ya Culeybîb tu nazewicî? Culeybîb digot ya Resûl kê kî min dê? Derba sisiyan Pêxember eleyhî selatû weselam got ya Culeybîb tu nazewicî? Got ya Resûl kê kî min dê? Got were ez te bişime malekê birav te dê. Pêxember eleyhî selatû weselam Culeybîb şande malekê. Got here Pêxember eleyhî selatû weselam divê qîzê xwe bi min din. Divê ew Culeybîb çû wê malê. Ew male jî qîzê xwe çeleng bû, şebab bû, maleke bêlî bû, maleke mezin bû. Got Pêxember eleyhî selatû weselam ez şandim. Got qîzê xwe bi min din. Ku em rabin qîzê xwe bi te din qayîl nebûn. Dê qayîl nebû. Bav qayîl nebû. Bes qîzikê hindir da bihîst. Ino van Culeybî pêxember ew şandê eleyhî selatû weselam. Rabû diya xwe ra got, bavê xwe ra got. Got bavê wan ji to vayî vedigerîne vayî got pêxember eleyhî selatû weselam şandî. Va pêxember ji min re şandî û zanê jî pêxember eleyhî selatû weselam. Wellahî got tiştekî xwe tune bê. Kes pê qayîl nebe ez jî pê qayîl im bavo ano. Min pê din îşê we pê tune. Madama va heger got vaya pêxember eleyhî selatû weselam va şandê ji min re ez jî qismetî xwe razî me bavo anê. Çi qîzik bû. Fehman bû, zana bû. Zanê Pêxember eleyhî selatû weselam jê ra yek şandî çi exlaq e, çi sehabî ye li cem Xwedê Tealanî bi qedr û qîmet e. Culeybîb dibê ku wextê xas jî hîn bûkê dibine mal e. Hin di mal da bûk danîn. Hîn hev nedîne dê bang kirin ku dawî kafir û misilmanan kê dawî bikine. Cîhadê ku rabû deşe pîra xwe kir. Rabû deşe pîra xwe kir û çû. Çû dawî. Dawî kirin dawî qediya. Pêxember eleyhî selatû weselam sehabî top kirin. Got min re bêjin kî mirê kî nemirê kî mir dawê de kî şehîd ket. Got filan kes filan kes ya Resulallah. Got yek heye we nevî wî negotiwe. Got kî ye ya Resulallah. Got Culeybîb e min kanî Culeybîb. Got lê geriyan got pêxember eleyhî selatu weselam ew dî. Minê Culeybîb radiyallahu enhu hefte li dore mirîne û ew jî miriye. Got Culeybîb, te heft kuştin û tu kuştin ya Culeybîb, tu ji min î û ez î ji te me ya Culeybîb. Eleyhî selatu weselam Culeybîb kire hemêzê xwe û bi ser de gîra Pêxember eleyhî selatu weselam. Rabû di wir de Pêxember eleyhî selatu weselam serî xwe zîviran. Sehabiyan got ya Resûlallah te çira berî xwe wê de kir? Got Culeybîb, wellahî ez dibînim e hûrul eyn. Di cinnetê de ji to birê wî kî wî dibine, ji dest min dibine. Got ez zanim ji Cureybîb yekî qîret e hez nake kes li namûsê wî binêre, got ez hez nakim inul hûrul eyn qismetê wî lê binêrim. Culeybîb kesî nas nadikir. Ne dawa ne gerek e ino mal û cahê te hebe te nêv mileta te nas bikin. Heger e ku Xwedê îsê nas bike bes e gelê misilmanan. Bira îsan cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet be. Milet ûdê te kişandê nekişandê normal e, adî ye, siqintî tew tune. Ema gerek e însan li cem Xwedê Teala bira Xwedê îsên nas bike. Bira degera îsên li cem Xwedê Tealan hebe. Bira qedr û qîmeta te li cem Xwedê Tealan hebe. Fe ya Rabbî tu bi qismetê mekî exlaqê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem û exlaqê sehabiyan tu ya Rabbî qedr û qîmeteke me jî li cem te hebe ya Rabbî tu emelê me gij me qebûl bikî ya Rabbil alemîn.